Serokê Amerîka Barack Obama li kombûnekê digel rêberên leşkeriyên welat piştrast kir ku şikandin û jinavbirina komelên çekdarên Dewleta Îslamî yek e ji here erkên sereke yên hikûmeta Welatên Yekgirtiyên Amerîka. Dîsan ev derfeteke bû pêdaçûna operasyonên leşkerî dijî DAIŞ'ê. Ev operasyon niha bi rêberatiya General Joseph Votel e digel alîkariya Joe Biden. Em karî bi xurtkirina şerê DAIŞ'ê li Iraqê û Sûriyeyê dikin. Çekdarên Dewleta Îslamî têne paşxistin, rêkên sereke ji aliyê balafirên hevpeymanan de li Reqa û Mosil hatine kontrolkirin û em wê givaşê zêde bikin heta DAIŞ bi temamî nemîne. Çendîn şikestin bi çekdarên Dewleta Îslamî li bakurê Sûriye keftin, çi li ser destê hêzên hikûmeta Sûrî ewa piştevaniya Îranê û Rûsya û çekdarên Şîe yên Iraqê û Libnanê lê tête kirin yan hêzên opozisyona Sûrî û bi taybet ewên xwedan piştevaniya Amerîka û welatên Rojava û deverên stratejî li ser tixîbê Tirkiye ji dest dan û naçarbûn ji bajêrkê Qeryeteyn li rojhelata Hemsê vekêşin. Ev pêşveçûne piştî çendîn rojan dêt ji kontrolkirina bajarê Tedmir ji aliyê hêzên Serokê Sûriye ku hêla alîkariyan ji embara Iraqê bo Reqeya Sûriye bi riya Dêr Zor qut kirin. Êk ji egerên pêşveçûnên hêzên hikûmeta Sûrî li deverên li jêr kontrola DAIŞ'ê nakokiyên di navbera çendîn aliyên opozisyonê û prosa danûstandinên aştiyê û agirbestê ku DAIŞ û Cebhet el-Nusre ne behreke ji wê rêkeftinê. Helbet ew vî şerî bi kar tînin. Hêzên hikûmeta Sûriyê li çend rojên dawiyê serkeftin li Helebê hebûn ku şerê herî mezin li wê derê dihate kirin. Li aliyê Iraqê leşkerê hikûmetê şerên xurt dikin bo dûrpêçkirina bajêrê duê yê here mezin ê Iraqê Mûsil. Leşkerê Iraqê da zanîn devereka mezin a başûrê Mûsil ya stratîcî û gundê Nesr kontrol kirin piştî şerên qayîm digel çekdarên terorîstên Dewleta Îslamî. Li demê em derbasî vî gundî bûyîn, çekdarên DAIŞ lê bûn û berevaniyeke qayîm kirin. Lê qehremanên hêza 72ê şiyan şervanên hêla yekê yên van çekdara bikujin. Mosil û piraniya devera Sinna li Iraqê ji havîna sala 2014 keftiye di destê çekdarên Dewleta Îslamî de. Hikûmeta Iraqê ewa di tengaviyeke aborî û siyasî derbas dibe dixwazit çekdaran ji welatî derbikin lê ewa pêdivî bi piştevaniya rêberên Sunne û alîkariya hêzên Kurda heye. ستكون قوات الپێشمەرگە جزء مهم من هذه العملیات. Hêzên Pêşmerge wê bibine behreka giring di van operasyona de û herwesa hêzên diyên parastinê û hevkarî digel hêzên hevpeymanan heye û ev hevkariye li ser astekî bilind e. Li dawîtirîn operasyonên asmaniyên hêzên hevpeymanan peyvdarê Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon Jeff Davis da zanîn di hêrişeka asmanî de kevne avahiya Konsulxana Tirkiye li bajêrê Mûsil kirine armanc û wêran kirin ku ji aliyê rêberên DAIŞ'ê dihate bikar înan û piştrast kir ku Tirkiye haydar e û qayil bûye. Hêrişên vê dawiye li Belçîka zenga tirsa tîrorê bi qayîmî li seranserî cîhanê lê da û di vê heftiya de rêberên pitir ji 50 welatan li Washington li konferansa parastina navokî li hev hatin û bû yekem car mijara şerê dijî terorîzma Dewleta Îslamî di ecenda civînê de bû. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.